Slavores dem baş godavanên hêja û yên ku ser medya civakî li me temaşa bikin jî silav û rêzên xwe ji wan re dişînin. Bi bernameyeke Dinya Hunernameya dîsan bihevre vê heftê. Vê heftê ji bo me hinekî taybet e godavanên hêja ji ber ku salvegera neçemê ya sî û çaremîn e ku wê bê pîrozkirin û pîrozbahî li Amedê wê bê li darxistin. مخواست که به هفته هم کتکار و هنرمندین نوانده چنده مزوپوتامیا استودیو خبرکن میوان و بوان را درباره خبات نشمه خبات وان ین تاکه کسی و روش داوی هم بنرخینن نیقاش بکن و سترانی خوشی جرجران ببیجن ایرو استودیو هم خباتکار و موزیکشن نشمه انگین جنگیز سورجیان مزگین و قدیر چات نهال استودیو گل منه بوان را امی گوتو بیجه که تیلو تجربه کن هیوید کن هم خیرتن ناموسته سپاس همه حوالج قدیر چات ناموسته دست بیبکن درباره سالبگره نچمی یا سیو چارمین دو چی هستیکی روشا داوی اجی همه گوتار من سلاو دکن ایرو راستی جی روشک جبو ما گرینگه جبو که سیو چارمین سالبگر نچمیه و اجی دبی خبات و جدی گرم جبو من راستی روشک پرپری گیری و کل جانم جی یکمین دبی کوریدا جدی گرم و سالبگر نچمی Ali çandı da, Ali hüneri da, çanda kurta, hüneri kurta. Şu diroka neçemi diyarı, belki hem gavdı servis sohbet bikin. O kelejana berdam bikin, bu sivçaremin ya neçemi, salvedir neçemi, hem iroji piroz bikin de Ahmet'i. Hem bir şey sohbet bikin, berdam bikin. Serçava, disab xerati. Hem sorjiyan mizgin jihisin ve bigrin. O piştem gotu beja xwe kultur bikin. Serçava rati mamuste. Serçavne şimdi seride Slav jibete vare. Birastî jî em pir bikelejanin ji ber ku em di nava vê projeyê de jî cî digirin. Ji biçûkan tî heya îro em tê de cî digirin wek navenda çanda biharê de em dest pê kir û di nava çand û hunera xwe de em mezin bûn. Ev demekê ye em dixwazin ku pîrozbahiya xwe em bikin yanî bifikirin çawa salvegereke xwe em nikaribin pîroz bikin. Me orkestrayek ava kir, orkestra Mezopotamya. Ev çend salay em İstanbulê em digîjin hevdû ku em salvegeran xwe pîroz bikin lê mixabin her timtên asten kirin. Îsal me got em ji bo ku em bi gelê xwe re jî werin ber hevdû em salvegera xwe di Amedê pîroz bikin. Birastî jî em wek hunermendên neçebî gihane hevdû û me ji bo îşev em ê konserekê li dar bixin em dixwazin ku gelê me tev me tenê nehêlî û ev vê şevê em têr û tijê derbas bikin. Dixwaziyem hema saeta xwe jî ji we em rasterast vexwendinek bikin ji bo godarvanan. Saet çenda da li kulevê em ê pîrozbahiya xwe bikin. İro, işev, saat, hafta, ile Ayaz, elegansı, düğün salına bilir, verin gelirdi. İro saat, hafta evali. Godarvanên hêja îro êvarê saet heftan da li Ayaz elegansê pîrozbahiya salvegera neçemê ya sîv çaremîn heye û hunermendên neçemê, ketkarên neçemê îşev li wir ew ê bi we re vê pîrozbahiya xwe parve bikin jê nemînin heta ku ji we tê ve hevra em li wir bi coş pîroz bikin. Mamoste te behsa salên notî kir û dema wan salan ev stran wan salan tînin bîra me. Di sala 1992 de gotina bi navê ez Kurdim bixwe sebeba tunekirînê ango girtinê bû. Di salek wisa de neçeme li ser kîjan bingehê ava bû. Yani bengehiya neçemi vek dîrokeke. Kîjan dîroke destpêkirin tek hoşînê de heta astengî, heta ciyekî behsa çand û derçektine yani
belki bir dehen salan çanda Kurd, zamanı Kurd, nera gele Kurd bin dest parça o dest hinek kesan da. Stranên Kurdî, rengên Kurdî, çanda Kurdî, hunera Kurdî parça parça kirin û bi gora xwe dikirin Tirkî, dikirin Erebî, dikirin Farsî û çanda Kurd parça dikirin heta ki ev tekoşîn. Dest pê kir û du tekoşînê dî aliyê çand û huner de hinek tişt ava bûn û dest pê kir. Bingehiya neçemê girîn bi tekoşînê ve girêdayî ye. Yani li hemberî asimilasyona mezin, aliyê çandê, aliyê zina, aliyê hunerê de neçeme wek gavek bû. Bu mersibe. Evet. Gelek damezrîner û avakarên wê demê ku neçemî ava kirin, îro gelek jê ne navberamedine. Jiyana xwe ji dest dane gelek jî. Li vir de xala herî girîn û pirsa ku ez dixwazim bikim ji wekî hunermend û navê xebatê de çûyîna neçemê hebûna li wir û afirandinên ku hûn li wir diafirînin wekî sazî ji destpêkê heta niha armanc û hedefên ku da ber xwe ji bo gelê xwe rewşa dawî çi ye bo we gişt ku derê? Yani min neçeme li Mêrsînê min dest pê kir, neçeme nodûn şeş, nodûn hefta da hinek komên neçemiya Mêrsînê dihatin nav texan xebat dikirin. Lê li vê dîrokê de heta îro yani ji bo mînanekê bû me digo müzikeke em dikin belkî amatörî ama wek neçeme têr û tijî ve bi disîplîn dimeşiya ji bo me mînekek bû. Komên müzikê, komên govendê, komên şanoyê, komên zarokan û her tişt bi rihekî dest pê kirin. Wek tekoşînê çawa destpêk çawa rihekî girîng, rihekî xort dest pê kir neçemê jî bi şekil dest pê kirin. Me hemî stranê xwe, hemî hêstê xwe li vê neçemê nodan me girtû. Em jî di 2017 de jî tevlî neçemê bû li Mêrsînê. Heta ki min neçeme nas nedikir, ji bo min ew müzik an jî hunereka min çê dikir, ne nasnameeka wê tune bû yani. Wek amatörî dest pê kir lêkî me heta ku neçeme li 2017 neçeme Mêrsînê nas kir. Ji bo min dest pê kir. Min got ez ê vê alê bi şeklekî berdewam bikim. Lê destpêk îro di navê de ferqek heye, me nikaribê ferq tinê. Ev riha aniyê vê ye aslî. Yani me nikabe niha ev hinek gora sistemê gora zext û zorê, gora pêvajoyê dibe ku ev riha rihê nodin tinê ama rihê nodî giştê vê aslî. Yani ev rihayên heye. îro ku em xwe derdikevine li neçemê disekirine wek kelayekê ji bo ku ew riha berdewam dikiye. Dibe ku pêvajo, dibe ku şert û meş neyek bin ama ew riha berdewam dikiye. Wê rihê em îro vestrana vî zimanî, vî çandî em berdewam dikine. Gora pêvajoyê, gora işte zulmê, gora qedexekirinê her tiştî neçemê ew zincîrme şikandine. îro hatiye vê mertelê û em berdewam dikine. Santa xweş be mamoste. Em sorjiyan mizgîn jiyan fikrên te jiyan bije. Ji ber ku godarvanê me gelek caran nikarin xwe bigînin hunermendan. Xwe nikarin bigînin muzîkjenan. An şan û gelek, an sînema gelek. Dema bixwaze dikare li ser medya civakî stranên we guhdarî bike. Lê platformên bi vî rengî hêjan e ji ber ku yekem û rasterast fikrên hunermendên me dibihîze. Çima neçeme yani çima ev sazî, çima em li wir dijibin, çima girîngiya wê çi ye? Bi salan min mesela dixwazî ku salvegerên xwe pîroz bikin, çima tê astem kirin. Neçeme di vê serdema dawî de xwedî çi mîsyonê ye ji bo çand, huner, ziman û pêşeroja Kurdan? Sorjiyan mizgîn kereke.
Yani وقتی تیبرامن yani ne çemere eskengi em mehevdun askeres de fikir hi وقتی azar bun diamın gerek cara وقتی az demeşiya mezdat ki mi pişta xode ki mi de beraber tari mi got nav çand u hüner xode mezin bebe yani bir çok kanti medes bekir be govenda xove be müzik xove be resmi ve be folklori ve be her aliye ve yani ev derci boyun me eriyem de çun mekteba bir çok kanti em nava sistemi de bu lebeli ev boyun me devera ku me bihina xwe deveda yan jî devera ku me xwe pê naz dikir yan jî me dikarî bû em zimanê xwe em karibin em hunera xwe bikin em karibin em her tiştî bûyê tiştî hîn bibin ji ber wê yekê wextê mesela em biçûk bûn gerek cara med TV hebû wextê her tim vekirî bû me komên neçemê didît û her tim xewna me ew bû ku em jî wek wanakî rojekê em vî karî bikin yan jî em karibin strana bikin gerek cara wextê min koma asmên didît ez baz didan min diraşta merkezê xwe min wek serap mesela min digwezê gîtarê dê bidim yan jî me bi wan re dikir me bi stranê wan re ez mezin bûme bi rastî jî gerek em tev jî xwedî derkevin ku ev çand û huner her tim ji piya bê aniha sistem dixwazî ku me teva asimîle bikin me zimanê xwe me çanda xwe me hebûna xwe dûr bixî em çawa dikaribin em vênakê em bi hevdû re em hê mestir bikin hê geştir bikin hê zêdetir em di nava mala xwe de jî em vî tiştî em mezintir bikin tenê ne di çand û hunerê saziya de em vanakê tenê di saziya de teng nehêlin em karibin vênakê di mala xwe de di skakê de li her deverî karibin vênakê pêş ve bixin û em bigîjine her deverî ساعتها خوش ماموسته ام سترای خوشی گوداری بکن که گردونی و گفتار دکشینی و که بستایبینی تو ولات من لسرو که گردونی و گفتار بکشینی و که بستایبینی تو ولات من از نکارم ولات من بیتنی کارم از نکارم ولات من بیتنی کارم تشیدا هرو هری جان فدا ازم با تشیدا هرو هری جان فدا دلی است ببینیم به دلی بهبینیم ببینیم که بینیم ای ولات من دلی است ببینیم به دلی بهبینیم ببینیم که بینیم ای ولات من از نکارم ولات من بیتنی کارم از نکارم ولاتي من بیتنی کارم جاری کویر بامین خوی بس بری سینگامین جاری کویر بامین خوی بس بری سینگامین یاری زمین داریم خوین کشیم برین داریم چپکن بیتنی کارم یاری زمین داریم خوین کشیم برین داریم چپکن بیتنی کارم از نکارم ولاتی من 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 بیتنی کارم
mamoste mizgin ama işte berdevam bikin. Koma sorjiyan mizgin. Kiye sorjiyan, ki ne mizgin kiye. Her kom berdevam bike an mizgin tane ha revşa ve çiğne. Yani koma sorjiyan em bi heşt kesa me dest pêkir. Lêbelê piştî demekî hevalên me yên ku ji nav me veqetiyan çêbûn, ê ku jiyana xwe ji destan çêbûn. Demekî me naber da koma sorjiyan. Piştî çend sala em çar heval cerdin gihiştin hevdû, me got gerek ev kom ji bo ev ka tişt jiyan kiriye, ev ka keda hevalan heye, gerek em vê komê şpiya bigirin û em pênakê berdevam bikin. Em çar heval cerdin me dest pêkir. Yani dest pêk hinek bi zehmet bû, ji ber ku ev ka sal derbas bûbûn, hinek me zêde li ber xwe da. Ji ber ku karobarê dinyayê û zewaca hevala yan jî hûn jî zanin ku hin ciwanekî li malbata dimêzin ji ber vê sedemê ji rexê aborî ve jî astengî dikşandin. Yan jî ji muzîkê mixabin hinekî dûr ketin û bi bajarên din ketin. Ji ber vê sedemê ev nîzekê di sala ye ez wek sorjiyan berdewam dikim. Yani Leptenî. aniha bi tenê me lêbelê hevalên me yani ez zanim dilê wa bimire ye lêbelê aniha ez bi tenê me hêvî dikim ku ev bi sorjiyan bi timametî her tim berdewam be. Sorjiyan yekenin car li nahinda çanda baharê. Belê em li baharê li êlihê em bûn sorjiyan. Berî em di Koreya zaroka de bûn. Piştre me her yekî ji xwe amurekê hilbijart û em bûn kom. Niha yani em sorjiyan mizgin bizanin. Lê hêvî bendewariya me ku kom cardin ava bibin. Yani deriyim her tim vekiriye ciwarê. Sersewa derbarê koman de me hema dest pê kir. Mamoste tiştê jî pirsim. Kom neçeme bu koman berê yani. Bu koman li ser piya bû, komên gelek hebûn. Wekî ku mamoste mizgîn jî got rewşên aborî û rewşên civakî li ber destûr nade ku kom nav herde bimîne. Gelo ev vê pirsgirêkê mirov dikare çawa derbas bike? Yani komboy evde çek parva kırını yani jiyanaka komünal. Nan hüner edecek kom ve jiyanak komünal. Hüner komünal kırın. Bakta koma Ahmet Ancı, koma Rojla, koma Azat, koma Gülen Kharzan, koma çiğ derken için ev mantıka ev mecib berdamlıktır. Le gora belki evvelamız gibi baskır. Gora net işte gora şart mercan ev kom bela bu ne aslında ve zihniyete geçecek ona bela bu ne. Fedidi kom bela bun herkes gora hareket kırın ancak solis peş derxistin az bun henek ve koma bela kırın payı he yani temine şart mercan ancak aboli ancak işte gidin. Ev ciyanek popülist ancak nerede popülist çekirin ser solis da şey bu. İro zaman belki çen komun hebun belki İro komu Ahmet si sarşımda car dedi gel hafta ve Avrupa ve jibistiye le gayne va koma hemi solis emanı yek bir navi kadar kedim. Hem jiyan hem şer tumaş hem jî zihniyete kadar mecik ser popülizmin şoğlan ser bana zede çek. Hiç böyle bela bunu yani. من کومه دست پی نکرد اما حس کردم من نچمی سر کوپام yani 1996 bu belki tam nizamlı koma Ahmet kaset terhistı bu yani kaset ve demin bir tekiliyamın Kurdiyeti zamanı Kurdiye çandı pertine mecid kaset tegir bu Kurdci Arama kaset Kurci komun, Kurci müzikle alakadardı buna. Kurci kasada tertixistin yani. Min ev şaşmayın, favmayın serimiz de çi bu. Levci ve dest pekir aslında. Haskırna min neçemi bu mejiya komi. Komun ve demi dest pekir bu serme bandır şekil.
Yani bپرسه براستی گله گرانم بپرسن یعنی در کتنا سولیستان چقاس باشه چقاس نباشه آنجی حوجه داریه نه حوجه داریه هبونا کومان لسر آرمان جو و فراستا کن نچمه حق آوا کرن لسر کومان بود کم جبو کو گل جی بجبینه کم به هر اوایی کم ببن لی چی بو سبب کو کم جندره کومان یک به یک سولیست در کتن پیش و برا بود چون Yani ben kafada çıkıyor. Betani hem tutarım bejin çanda و هشمندیا پوپولیست آنجی پردالا کپیتالیستان bejin tiştek bu hadani ango da hazır kusad name daji hebu. Yani Evet. zedetir eve. Şu an namada çekil hebu yani. Şu öyle peşçava yani. Hem vav yek ve kan bebejini ama ev rastiyek yani. Ev sistema kapitalizmi anji meji kapitalizmi deser serkesan çebu yani. Debe ki hani kombela bunu ne bak koma nodan da hazaran ne kaval yani Cidestan. دری نه کاوال چون نه کاوال سرگون بون چون evji bandırı levde giredayne yani. İro belki neçemi de vek ne beri nodan de hazar doğan dehan kesin kestine am sedamıyor ama evde giredayne yani. İro Mersin neçemem şeş kesin. Li berdamdık yani. Ama herkes bir sayı koyar. Lenneçemi. Neçemi. Komtun hem de Kom Mersin. من کمه دست به نکرش خواه بلکی ev derfida gelmedi bu. Başka tilbeji hayamış etine. Yani bu ha kurdu yani من bir ders bekliyor. Tabii ez pırdıkaz mesela. Mesela İro belki godarime ben Ahmet'e konseri bibinin emi rahi geldi xob ben noda emi bir geldi cardı ava bakın yani. İro belki daha kommer çekirin ava kırın ama İro komuna ne çemi hesteke Armanca ke daha zeke yani. Belki hem bir komi disa rahi geldi xova girelim yani mezun bakın yani. بجي ساعات باش حاوستا هم سترانك بوداري ممكن هم چی بوداري بكون بجاري Soruya sorayım. سوريا Keşkedine tonaze meşate meşyakaze Keşkedine tonaze meşate meşyakaze Kevlimin uyanamen kelahati soryaze Kevlimin uyanamen kelahati soryaze Lavko vermadameye de Lavko vermadameye Lavko vermadameye de Lavko vermadameye Ma xoş tutune ke
خوش تو نکیه تو بخه خیلون خوایه Malçune deriye kaçe Elçune deriye kaçe Malçune deriye kaçe Elçune deriye kaçe Botekte kade bançe Berdara yel kolence Botekte kade bançe Berdara yel kolence Keşke dine tolaze Meşyate meşyakaze Keşke dine tolaze Meşyate meşyakaze Kevlimin uyaramen Kelahote sor yaze Kevlimin uyaramen Kelahote sor yaze گودربان نژاد بو یم رادیو خانو وکرن از دوباره در باز بکم هنرمند و کتکارین ممنده چند مزوپوتامیا ایرو استودیو مل گرمنه ایرو ایوار ساعت هفتان دا لآیاز الگانسه پیروزباهی سالبگر سیب شارمین یا نچمه هیا ولا همو گلمه جه نمینن و ترده ببن نها هم هنرمند این خاره هفته آخر بردوام بکن مزگین سورجیان مزگین و قدیر چات انگین جنگیز میوان منه لبرن اما مستمنه که بحثا خبات اینوه یه مکاتی کسی که لسر موزیکین هم دافرینن بسته اینوه ستران اینوه یه نو که به پیش رو جده هم به مرا پا بکن هم همش سورجیان مزگین بپرسن يعني هتافيكا من ششخلي وشاندن و دو جوانا كي إما بخنن بيكاشي تحب ستراني من كو أمادنا دي استوديو دنا أز لبنديمة يعني أز دفكرم كو واسترانا هناك دنجي بدم ساكناندن كو أز كاربم أربمكي دربخم شبركو دي هيبام دجي چند بوتنين من چند سترانين من دنجي من آماده کریه اما هیتام نگهاشتیه هم پاشلا تا هیت جنبی يعني هي از جي تيرنا بومكو از پیش بری و بکم وجغيني ويناكي جي ام دي اوركسترايا مزوبوتاميا جي جي دگرم نها خباتين بردوام دكن بلي يعني اري كومبوني از خاتمه آنها اف دمكي از بتني مخابن بردوام دكن جبوی ناوی سورجیان جی بردوام ببی از نب ناوی خواه ناوی سورجیان دخوازم بردوام بکمش خواه وجغینی ویجی جبوی کو ناباوی کم خبات ده جی دگرم یا ارکسترای ده جی دگرم براستی جی اسپر کیف خوشم جبر کو هبرنگه ارکسترای که هبرنگه چخواست برفره ارکسترا مزوپوتامیا؟ چند کسی ماموسته؟ 25 کس اره يعني حسكي اركسترا حتى يرو هنو چه يعني اف چند ساله یا راستی می آماده کریه لی بله گریجم یا هر جاره که ام بیجنم پیروزباهی دکن او آسین دکن ام خواتی خود بردار ام دومینن ام دگیجن جم هفدو پروواین خود دستینن وقتی روژا کنسری تیت بینه کو بطال بویه جه عالیه والیتیه بته بله پارجی و پلانسازیه که بیرنگی کرو بله دیسه ما گو ام سال وگرا خو پیروز بکن دیسه ام هاتناس دن کرن به نختی ما گو ام استانبولی نا ام ازمیری ام بجربینه
Li wê derê me konsereke pir xweş derbas kir, bi rastî jî rihê notî. Tişta ku me bêriye kiribû, yanî me dixwest em wînakî bînin ser ziman, bi gotinên xwe, bi stranên xwe, bi awazê xwe. Taliyê de cara yekem me li wê derê darxist. Hêvî dikim ku rojên pêşerojê de jî em li her bajarê, her welatî em karibin derkevin ser dikê û em va stranên xwe bi were parve bikin. çi dibêjin ji we re dema konserek we an organizasyonek we tê betalkirin wekî hincet çi dibêjin ji we re? Ji bo yani hincetê wa her tim gelekin yani sala yekemin de hevalên me nîvî wan kêbin çav jî kirin, şevekê dûr de jî hiştin. û ê ku mayîn jî me di navbera xwe de cardin me pîrozbahiya xwe kir ama nahêlin ku em dengê xwe bigêjine gel. Yani her tim hinceta dikin. Yani li gorî xwe ew dibêjin em tedbîrekê digirin li re plansazîkê betalkirin. Hincetên kûçin yani. Hince weke her demê hincetên kûçin. Îro wa li vir em ê bikin. Em hêvî dikin. Bi hev re çi hincet bibînin jî bila bibînin. Em li benda gelî xwe ne jî ku me bi tenê nehêlin îşe. Belê wekî mamoste Kadir jî got kêm be jî carna bilind bibe carna bikeve jî ew ala wê demê rihê wê demê hî jî berdewam e ku li vir em bê civatê dikin niha bi hev re. Mamoste yên te rewşa tedawî xebatê tê tapê kesî ku tu serê dixebitî hene gelo. Yani vek evvel soracağınız ji behs kir. Min jî demek dirêj da albûmek û 5 albûmê jî single min çêkir û bi dihan jî stran yek çêkir. Her davîn ha stranek min heye çavxeza li ser wê dixebitin ji bo klîbekê. Gora pêvajoyê qesbûn ji dest me jî çêbû yani li gel me jî qesbûn çêbûye. Hunereka an jî afirandina gerek hevce çêbe îro hêdî têkoşîn jî belav dibe mezin dibe yani. Gora vê belki em dereng jî manin vê pêvajê de stran çêkirin an jî şanak an jî govendek. Vê pêşerî da ser wek albûmekê fikra min jî heye. Li ser albûmê zê bixebitim. İşte hali hazır vek evala soracağınız başka ser vê komên ser neçemên disekinin. Yani mengav ji behs kir ya me kemer heke. Ew riha berdewam kirin pir muhîm e. Ew qedexa kirin, an jî asten kirin, an jî nehêlin em bi gel xewer gel hevdin ji bo ku neçeme yani. Ew neçeme nibe bi dehan kes karin bi İstanbul, Ankara, an jî bajarê herî metropolan bi Kurdistanê karin bêjin. Çê dikin yani konsera. Ve cî popülist çê dikin yani ev qadin ew çê dikin ama meselek dibe neçeme. Meke vê perkal vê zanê xweş zane neçeme reheke. Em vê rihê azad bikin an jî berdin pêşev vekin bigije gelê xwe. Nayînin bigijin gelê xwe ji bo ku neçeme ye. Ez karim vê bêjim. Yani niha hewldaneke orkestra Mezopotamya bi rastî hêviyekê diafirîne. Ji ber ku ez ê pirsa dawî derbarê neçemê da bikim hêdî em ê bername bidin hev. Kargehên neçemê niha çi rewşê dane? Tevlîbûn û daxwast derbarê kargehan atölyeyan de rewşa dawî ya neçemê. Yani em karim yek zaman ama belki denemez terneke. Bu kora cih kora bajetiyek guhartın yani mesela karim behsa Mersin'e bikim mesela. Belê. Kargehên min kursên min tembûrê an jî govendê an jî xebatên kore jinê berdam dikin. Belki pêşerojê em xebatên zarokaj dest pê bikin û hep tiştê herî girîn dengbêjî berdam dike li Mersinê. Çiqas metropol be jî li dengbêjî berdam dike li Mersinê. 6-7 dengbêjên alîbotanê ser hedê amedê hene berdam dike. û vekî din jî xebatê me kesek berdam dike. Tevlîbûn çawa ye? Tevlîbûn ew pêvajokê qedera 10 salin an jî 2016 da ew girtina neçemê hemû girtina radyoyê Zehtên li ser saz. Evet, ew bandoreke mezin çêbû hinek hatin girtin hinek belav bûn hinek
چون جی دور هنک سرگم هنک جیان خود وندا کرن bir şekli parçakırne که bu evjişka کار پرگاره yani ne bir kesi seri خواه از زخtek zor dest ev kev yani ser ji bu eji ana magoya bak şaş heft kes anji İstanbul'dan zam şen kes Baltıman'ı se berdam dike magoti ev derya gerek vekili ben evlebun hediye de ben Gorak peyvajur hareket dike şu farklı evlebun hem jî çi desmetti hem diyorum bir deri vekin yek insanık, dik insanık, se insanık, se malbatek var bu men giringeç bu men vatı yani. بله از پرسا خواه یا داوی بکیم فکرین و بگیریم و از جنابری در کلام اون و گودروانی ما به هم را گرتنا برنامه می رسترانه که بکیم بواره برای ببورینن نچمند حمود دعوت و دیلان کردان دا جی بگیر بکومین خواهیم فولکلوری بشانوی خواه کوچه هم دیگر یان سر سالان بیروز دکرن هم روژین گیرینگ چه جوره خبات سینمایی جید نشاندن از باورم دمین داوی و کی تجیگو انا کی بی علی دا قرسی و کماسی چه بون روژن پیش ده همه دیسا و کی کومن نچمه ین فولکلوری ین موزیکی ین شانوی دناو گلی خدا دناو دیلانی خدا کوچه خدا ببینین گلو Yani temenni me li çıka seni sedme beşi içeri be mesela sersal zaten Ahmet'i disa kuça korana ev sersal piroz dikirin bu coş disa bermeme çevi goven derket disa Kore'ye zarukan derket yani ev emdami qatni li bi goran peyvajı gora her derfet acı henek çe dibin ama ev mecbur minake mesela propaganda yok haşti çekirin yani bir şekilde ki bir keda ki bir hevra bir gelime emdir daha zameci bangalaziya meci eve de saziyen xwedî derketin yani tiştekî girîng dem hev bibêjim ama berê me hemî bi çand neçeme din nas kir müzik an jî çanda kur civan jî xwe nas kir bi zimanê xwe bi çanda xwe nas kirin îro civanên Kurd bi destê pergalê her tiştî dikin foş madde tiş her tiş vê çi dibe ana dayık an jî bav malbat dibe zarokên were neçin neçemê an jî neçin xwe nas nekin ya ji ditirsin tiştek heye zarokê xwe ditirsin Selam kuça baraday bir leğeneşin ama îro hatiye bir astekekê min li Amedê pir sohbet kir dayîkara dibe em poşmanin yani me digo biraz zarokê me neçin ciyekî saziye îro hemî li koçane bine girdayê maddê girdayê furuşî girdayê her tiştî îro di nav pergala de cîdî girin yani ji bo bangawazê me hem ji bo malbatê jî li saziyê me xwedî derkevin ciwanên xwe zarokê xwe li çanda xwe derketine zarok şandin em nabêjin yani ev ciyekî qirêjejan çanda te ye zimanê te ye hunerê te ye yani ji bo bangawazê me ji bo malbatê ye li saziyên xwe taybetî li çand û hunerê xwe xwedî derketina ciwanan zarokê ye spas dikim amsta em jî vê bangawaziyê dubare dikin bira gelê me di nav saziyên gelê xwe de zarokê xwe perwerde bikin ji ber ku pergala din tişt bawayekê din perwerde dike Godarvanên hêja vê hefteyê me xwest em derbarê neçemê bi hunermendê ketkarên neçemê re em nîqaş bikin helbet saetekê nebese di vê nîqaşên dû û dirêjtir bên kirin lê bi boneya salvegera neçemê ya sîv çaremîn û giringiya wê piştî ev qas astengî û pirsgirêkan li Amedê îro wê bêl darxistin li Ayaz Elegansê wê hunermend û ketkarên neçemê bi gelê xwe re damezrîndin û avakirina wê ya sîv çaremîn ew ê pîroz bikin em jî bangewaziyê dubare dikin biçin jê nemînin û bi hev re coşeke mezin Qadir Çat ez gelek spas dikim ku we me neşkan hûn tevî vê bernameyê bûn ji bo nîqaşê Soljiyan Mizgîn spas dikim û Engîn Cengiz sersera serşeva hatin ez ê niha ji navberê derkevim hûn û godarvanên me bi hev re ne bi stranekê bi coşekê em bernama xwe bigirin hûnekî jan stran ji me re bixwînin yek an çi qas dema me heye stranek hûn
پر اون دخوازن دو ستران اما دارن سر بجی هم گوداری بکن. Em jî spas dikin ji bo ku we îro mexist mêvanên xwe em li benda we tevane ku hûn jî werin tevdî vê pîrozbahiyê bibin hûn me tenê nehêlin. Bangavazê me jî ji bo nacareke ji bo konserê ji bernameyê spas. نه گودربانی من بیشتر تگو زنگین جنگیز مدنی و کد نه و جاره بیشتر سپاس کن. گودربانی نجا حتی کردن دیشب به روزه مبرر ربن حتی وی دمی بمینن خیر و خوشیه ده هم خاطره و دم باش. Ez meskulin gem gheribim uy Feryam meçhum mesera khafe Kannenge yadale zini ke uy Kani ham merdiya min hebalo Kannenge yadale zini ke uy Kani ham merdiya min hebalo Defirim Debazim Enikarim, begizim, defirim, lebazim. Enikarim, begizim, wagati mendure, sipani mendure, wagati mendure, sipani mendure. Pero baski min şikestine oy Refahe vali khwekhet yame Bir narim binam kure oy Nakişim nabinim hebalo Bir narim binam kure oy Nakişim nabinim hebalo Defirim Debazim Enikarim Begizim, defirim, lebazim, enikarim, begizim, wagati mendure, sipani mendure, wagati mendure, sipani